Xwîn şîrava birîna te sed xwezîlo bijîna te Tu şeydayê jiyanê ye can buhayê evîna te. Heft sal derbas bû û rondikên eşqa te di çavên westiyayî de têne lorandin. Ez ê biteqim. Çima hatim? Çawa hatim? Çilo jiyan dikim? قد كنت أحسب أن الشوق يرجعه قد كنت أحسب أن الشوق يرجعه وأن دمع المآقي سوف يرضيه. على مشارف مملكة العشق أعلنت الدخول مغامرا بقلب يحبو نحو العصيان. Xerîbiyê winda kirim. Por spî bûm zû kal kirim. Ji ciwarê xwe derketim rojê deh caran dimirim. Berdewam e çerxa jînê bi xweşiya wê şa nebin. Kes nikare rawestînê çiqas hêz û leşker hebin. Ya qewm, la tuşîru îleyye bi asabi'ikum, felestu men xane zimem, lem ebi' qediyetî we lema xuntul weten. Hêvî û xewn di çehrên çavên te de winda bûn. Îro roja duyayê ji Mehricana Qamişlo ya Çandî wekî helbestvanekê em tê de beşdar bûn. Ji xwe wekî şevbihirka helbestî neh helbestvan tê de beşdar bûn. Lê wekî jin ez tenê bûm. Helbestê me jî bi rastî helbestek min li ser vegerê bû. Vegera Serêkaniyê ji ber ku ez qîza Serêkaniyê me. Her du helbestê min li ser Serêkaniyê bû lê yek ji wan a vegerê bû. Vegera a karwanê yekem. Lê hêviyê me ew ê her bimîne di vegerê de. Ji xwe em spasiya xelkê Qamişlo jî dikin ji ber ku heft sal xelkên Serêkaniyê hembêz kirin. Di vê mehrecanê de gelek tişt hatin ziman, penaberî, êş, hezkirin. Ji xwe em bi hêvî ne ku ev mehrecan serkeftî derbas bibe û em bi hêvî ne ji Qamişlo ku her roj ya her sal ji salê çêtir be. Îro ji me dî wek erkekê dikeve ser milê me ku em li Festîvala Sedsaliya Bajarê Qamişlo hazir bûn. Ez bi du helbesta beşdar bûm. Helbesta a yekemîn Hêvî û Xewn a dida jiyana bêmehweş. Bi rastî bajarê Qamişlo bajarekî dîrokî yê. Di hundirê xwe de bi sedê nivîskar û helbestvan û rewşenbîra hembêz dike. Ê me jî wek helbestvan ji bajarê Serêkaniyê Me dî û ev jî wek dibêje erkeke wek dibêje ji me tê xwestin ku em karibin hestên xwe di derbarê bajarê Qamişlo de bînin ziman û wek dibêje bajarê Evînê tim û daîm bajarê me yê û ji destpêka şoreşê de heta niha bi hezarê çalakiya wek dibêje li bajarê Qamişlo li dar ketine. Bajarê Qamişlo em karin bêjin hêlîna helbestvan û rewşenbîr û nivîskara yî û dawî dê spas ji bo we. Saeta we xweş.